شەوا 23 مژدارێ و di çerçoveya êrişa Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê Kampa Holê li Rojhilatê bajarê Heseke got bi hezaran malbatên Daişê lê dimînin navenda asayîşa kampê ji aliyê firokeyên Tirkiye ve hat bordûmankirin. Di encam de heşt endamên asayîşê canê xwe ji dest dan û hejmareke malbatên Daişê hewl dan ji kampê biravin. Hevserokên nivîsgeha karûbarên koçber û penaberan li Bakurê Rojhilatê Sûriyê Şêx Mus Ehmed dibêje ev armançkirin jî wek fermanekê ye ji bo şaneyên veşartiyên Daişê êrişî hêzên esayîşê bikin. Divê derbarê de serkirdeyekî enekesê ji rûdawê re dibêje. Rastî nayê fêhmkirin çima Tirkî hicûmî kempa dike. دەخواز ئەوە بڕاستی کەسەی داعش دەربکەوێ ji بۆی هەرێم استقرار لێ چێ نەبێ ji بۆی تەبلی هەوی چێ ببێ بلکی ji aliyê dîve ji Amêrika îşaretek bêbêje em naxwazin û berdewam alîkariyê bidine hêzê Sûriya Demokrat em naxwazin û alîkariyê bidine îdareya bin kontrola PYD de ye û em heke ûn berdewam bin alîkariya xwe em ê alîkar bin got Daeş dîsa bibe hêzek li herêmê. Li aliyekî din Komîteya Belgekirina Binpêkirinan ser bi rêveberiya xweser niha kar dike bo dîtina mîkanîzmayekê da ku bikaribe li dadgehên navdewletî gilî li Tirkiye bikin derbarê wan êrîş û tawanên golê Rojavayê Kurdistan û Bakurê Sûriyê pêk tîne. منذ ما يقارب الشهرين تقريبا أسسنا لجنة Ev nêzîkê du mehane me Komîteya Belgekirina Binpêkirinan da mezrandiye. Karê Komîteya Belgekirin û arşîvkirina hemû wan binpêkirinên ku Tirkiye derheqê sivîlan û Bakurê Rojhilatê Sûriyê pêk tîne da ku em wan bişinin dadgehên Ewropa û yên navdewletî. Armanca Komîteya me jî rêxistina gilînameyên dijî Tirkiyeyê li dadgehên navdewletî. Niha jî em kar dikin bo dîtina mîkanîzmayekî derbarê rêkarên yasayî de. Di encama êrişên Tirkiyeyên berdewam li ser Rojavayê Kurdistanê Hesedê şerê dijî Daişê li Sûriyê rawistan. Ji aliyê xwe ve fermandarê giştî yê hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî ragihand. Dubarebûna êrişên Tirkiye li ser Bakurê Rojhilatê Sûriyê wê bandoreke nerênî li ser şiyanên Hesedê bike bo parastina kampên ku malbatên Daişê li wan dimînin. Êdî êrişên esmanî û bejayî yên Tirkiye wê bibin sedema reva çekdar û malbatên Daişê ji kamp û zindanan. Lolo Xan Rûdaw